Di nav xelkê behsa min û te ye. Li şanal gerdenê îmanan tê de ye. Di nav xelkê behsa min û te ye. Li şanal gerdenê îmanan tê de ye. Eşqa dila zor e, welle bêlome ye. Ez zanim bextê reşê, şansê min tune ye. Hey gidiyê zalimê, dostayekî dinê. Eşqa dila zor e, welle bêlome ye. Ez zanim bextê reşê, şansê min tune ye. Hey gidiyê zalimê, dostayekî li dinê. Yariş min xeydî naşîne silava. Berê em ba hevdû her saet û gava. Yariş min xeydî naşîne silava. Berê em ba hevdû her saet û gava. Gava çavêm lê ket, hêsir ketiye çava. Kî sebeba me bû, mala wan ne ava. Hey gidiyê zalimê, dostayekî li dinê. Gava çavêm lê ket, hêsir ketiye çava. Kî sebeba me bû, mala wan ne ava. Hey gidiyê zalimê, dostayekî li dinê. Ev dem û hemû demê we xweş bin, temaşevanê me yê delal ji bajarê Amûdê silav û rêz ji bo we hemiya. Em dest bi xelekek nû ji bernameya Xemla Hunerê dikin. Em hêvîdar in ku hûn deme xweş bi me re derbas kin, bi me re biqedînin. Îro li gel me yê ciwanekî nûhatî ji bajarê Evînê, ji bajarê Qamişlo. Em ê bi hev re bi xêrhatina wî bikin. Diyar e tu bi xêrê hatî heyran, em gelekî kêfxweş in ku tu îro mêvanê xeleka me yî. Ser sera û ser çav mamoste jî kêfxweş im ku ez îro bûm mêvanê we û spasî ji bo we kişim. Spas ji bona te. Diyar dema di nava axaftinê xwe de destpêka bernameyê me behsa çi kir, me got ciwanekî nûhatî ye. Bi rastî tu bi temenê xwe tu ne mezin e, tu hîn ciwanekî nûhatî lê bi rastî dengê te pir xweş e. Weke anha te ji me re stranek jî got, ji xwe em wê strana hanê em diyarî hemû temaşevan û bînerê Radya Orkêşê fêm dikin. Lê Diyar destpêkê behsa temenê xwe bike, gelo temenê te çiqas e? Mamoste navê min Diyar Hisên e, ez ji bajarê Qamişlo me. Temenê min 15 salî ye û Temenê te dirêj be Diyar, her salê te bi xêr û xweşî derbas bin. Gelo tu dixwînî, tu naxwînî, tu refa çendayî? Berê ez dixwînim dibistana hefteyîn di li bajarê Qamişlo safê niha. Belê, serkeftin ji te re bê û him di aliyê xwendinê de û di aliyê muzîkê de, di aliyê strana de. Lê te kengî dest bi strana kir, te kengî wilo dengê xwe bela kir, te stran gotin? Mamoste biçûkaniya min de kêfa min ji yanî dikaribê ji hunerê re dihat, ji sazê re jî ji strana re jî. Beş 2016 de min li sazê jî xistiye û min stran jî gotin. Yanî em karin bêjin ev çend salî te? Yanî dikaribê ev heşt sal jî çêbû. Na heft sal çêbûye. Heft sal. Destpêka te de diyar tu diçû kwî de? Tu diçû çandê, te li malê fêr bû yan hineka ji malbatê te fêr kir? Walla û bi rastî malbata min giş e yanî dikaribê hunermend im. Ez çûme û jer bi Weqf el Mer'a yani Weqfa Jinê li wê dikê min xwe perwerde kir dora salekê min li Baxlemê xist dûra ke sekinî ez ji wê dikê derketim dikaribê ez du sala jî li malê mam yanî min hunera xwe navêt min berdewam kir û vê dawiyê dîsa Orkestra Rojava vebû li bajarê Qamişlo û ez dirêmê û heya ana yanî berdewam. Tu li amûra dixî ya tu li amûra naxî? Berê ez li tembûrê dixim Baxlemê. Serkeftin ji te re bi diyarê hêja û delal, temenê te 15 sal lê dengê te ev qasî xweş e û him jî tu ji bajarê Qamişlo yî bajarê Evînê. Bajarê Qamişlo ji te re çi dema em behsa bajarê xwe dikin? Îro ro ême em li bajarê Amûdê ne wek em dîmenê bajarê Amûdê dimînin him Girê Şermola him Qada Jina Azad û gelek dîmenê pir balkêş li bajarê Amûdê hene lê ê te wek tê diyar kêfa te ji bajarê Qamişlo ji kîja deverê re tê bêtir Bajarê Qamişlo ji te re çi ye? Mamoste navê Qamişloka Evînê ye. Belê. Kêfa min gelekî ji Qamişlo re tê û yanî kêfa min dikare wê çi deverê di Qamişlo de hene kêfa min jê re tê. Gelek hunermendên navdar ji Qamişloka Evînê hene. Qamişloka Hezkirinê, Qamişloka Evînê. Hunermendê bêtir pê bandor bû kî bû heta te bêtir stran gotin, bêtir kêfa te ji muzîkê re hat? Mihemed Şêxo, rehma Xwedê lê be û Seîd Yûsif, Rizgar Oskar û Mihemed Birko wan in. Belê. Rehma Xwedê li nemir Mihemed Şêxo bû, Seîd Yûsif bi û ev hunermendê ku ana xizmeta çanda me dikin, xizmeta hunera me dikin, silavên taybet ji bo wan hemiya hene. Lê diyar anha tê çi ji me û temaşevana re tê amade bikê ji bo em diyarî wan bikin çi kesê ku li welat û çi kesê ku ji dervî welat. Serçava ez ê vê stranê diyarî we û Radya Orkeş FM bikim strana Tu çûye vir de. Tu çûye vir de kerem bik em diyarî hemû temaşevanê Radya Orkeş FM dikin bi dengê diyarê hêja û delal. Çûye vir da min qet dey nekir Ti çûye vir da min qet xew nekir Ti çûye vir da min tu bîr nekir Ti çûye vir da Ti çûye vir da Ti çûye vir da min tu bîr nekir Ti çûye vir da Ti çûye vir da Dilê min te şikand emrê min reşkand mala min şewtan te Her tim zor bî kirê dilên birîn kirê çavê girî kirin te Dilê min te şikand emrê min reşkand mala min şewtan te. Her tim zor bî kirê dilim birîn kirê çavê girî kirin te. Diçûye virda ez ê tenê me. Diçûye virda ez ê sêwî me. Diçûye virda ez bi xwedî me. Diçûye virda, diçûye virda. Diçûye virda ez bi xwedî me. Diçûye virda, diçûye virda. Dilê min te şikand, emrê min reşkand, mala min şewtan te. Her tim zor bîrê kirê, dilê birîn kirê, çavê girî kirin te. Dilê min te şikand, emrê min reşkand, mala min şewtan te. Her tim zor bîr kirê, dilê birîn kirê, çavê girî kirin te. Gelek spas diyarê hêja û delal, gelo çima bêtir te ev stran hilbijart? Mamoste ma yanî di hertimî em dibînin ser beledê me êş çêdibe yanî yanî dilê dayikê me giş bi şewat jî îca em vê stranê em diyarî gişa dikin. Belê. Em jî diyarî hemû guhdar û şopînerê Radya Orkêşê fêm dikin. Em hêvîdar in ku herdem aşîtî li ser bajarê me bela bibe û herdem jî hêzê me bi ser kevin û herdem jî xem û hem dûrî guhdar û temaşevana be çi kesê ku an hal me guhdar dike û çi kesê ku an hal me temaşe dike. Diyarê hêja û delal temenê te pir biçûk e. Li gorî tu dibêjî 15 salî. Lê ew vîn û îrada te heye. Ew vîn û îrada te heye û ew dafe'liba te heye ku tu disirê û kêfa te ji strana tê û him jî te ew tumûhek danî pêşiya xwe. Lê bêrtir di malbata te de kî alîkariya te dike, kî wilo ji te re dibê diyar xwe xurt bik, xwe bijdî, diyar her bijî ji te re, kî di malbatê te wê alîkariyê bi te re dike? Destpêkê silavê min û spasiyê min ji bo malbata min kamil heye. Bavê min piştgirtiya min girt û cam jî. Ew bi xwe gelekê piştgirtiya min girt cam bû. Yanî rast ji min re saz kirî û got her hunerê û hunerê karekî gelekî xweş yanî û ev. Û him ji milekî din dema te dere dibistanê. Te destpêkê te behsa çi kir? Te got ez refa niha, misefa niha. Dema tu dire dibistanê, tu wê dema xwe çilo birêxistin dike, tu wê dema xwe çawa dinezimîne û him jî refa niha tê zanîn hebekî zehmet e ji refên din. Bi rastî gava ku meriv dibe sefê niha yanî ne bes sefê niha jî dibistan kamil be divê tu ji xwe re branşekî çêkî yanî yanî wek du saet ji bo sazê û strana û du saet ji bo xwendinê yanî hinekî tu ji xwe re derkeve ev divê tu be ji xwe re yanî wilo tu gişî bi rê bike tu hev de. Ê de tu wilo dikî ya tu wilo nakî? Wala em wilo dikin. Belê. Serkeftin ji te re bi heyran. Lê hîwayeta te yê din heyî tune. Tê tiştekî din xurt ya na? Wala Ji bilî strana. Ji bilî strana na tiştek tune ya û bes tembûr û stran. Belê. Tu wilo carê li ser medyaya civakî tu wilo dengê xwe bela dike dibela nake em bêjin tewasil îctîmaî çêbûyî pêşketin çêbûyê Facebookê, Instagramê, YouTubeê him jî tu carna layfa vedike tu venake. Berê ji aliyê layfê min baş her di nayê gotin. Nayê gotin. Her du roj ez vedikim her sê rojan û ji xwe rûpela min ê Facebook bi navê Diyar Hisênî jî ez yanî çi stranê çê dikim li malê bi ji devî malê bi ez dadixim li ser lê û. Yani ji aliyê YouTube wana na safheyê min tune. Wekî din diyar em werin milekî din. Te behsa çi kir tu bi xwe tu di koma de yî jî. Te di nava axaftinê xwe de wiha diyar kir lê tu beşdarî mehrecana bûyî, tu beşdarî şahiya bûyî, em bêjin tu ti cara tu bi ser ketî, tu bi ser neketî, tu komê hevalê xwe. Mamoste ji alî kit yanî gotibê tenê başqe nas tenê başqe derneketime. Ana dibistanê em haziriyê mehrecanekê dikin. Em ê ji bo zarokê li dibistana me em dilê wan xweş bikin. Ji xwe ji aliyê orkestra de jî mehrecan em derketine sê heba. Yanî beriya gostê de em ew derketine geleka. Ji gava gostevlî bûme me sê mehrecan em derketin. Serkeftin ji hevalê te re bijî, silavê me ji wan jî hene, ji dayik û bavê te yê ku herdem piştgiriya te dikin ya ku herdem alîkariya te dikin. Lê anha tê çi stranê ji me re bêje em ê diyarî gelê xwe yê bajarê Qamişlo bikin, piştre em ê diyarî gelê xwe yê bajarê Amûdê bikin û hemê temaşevana tê çi stranê gelo bêje diyarê hêja û delal. Strana Were Were Gel Min Rûna a strana Nemir Mihemed Şêxoy. Belê. Kerem bike diyar em diyarî hemû temaşevanê Radya Orkêş FM dikin. Were were gel min rûne dilim kule bikewîne Were were gel min rûne dilim kule bikewîne Heger rojê stene bînim hemî demal gel min rûne Hemî wexta gel min rûne wa Heger rojê stene bînim hemî demal gel min rûne Hemî wexta gel min rûne wa. Were were gel esmerê wekû kal ber pencerê Were were gel esmerê wekû kal ber pencerê Şev û rojê xeyalê da dil û hênat vat hinderê Dil û hênava hinderê wa Şev û rojê xeyalê da dil û hênava hinderê Dil û hênava hinderê wa. Gelek spas ji bona te diyar her bijî ji te re dengê te herdem hebe. Diyar gelo klîpê te hene tune ne te klîp çêkirine te te û hevalê te. Mamoste wela ji aliyê klîpa de hinek e yanî hinekî dikelife û a dwa yanî derfet jî tune xwendin û wîsa sefê niha yanî gelekî giring e û ji aliyê klîpa divê hinek hebe yanî ji te re deynin binivîsîn û tu jî lehnekê awaz bike ji bo wilo îca hinek yanî derfet jê re divê. Te xwe negiyandî helbestvana gelek helbestvan hene li bajarê Qamişlo û bajarê Qamişlo jî naskirî bajarê hunermenda û bajarê helbestvana. Te xwe negiyandî helbestvana gelo? Walla mamoste gelek hene bes me yanî ez neçûm cem wan. Bes yana gelek hene. Avaya him ji milekî ji te re dibe zehmetî dema tu dibêjî him klîp ez nikarim çêkim û him jî ji milekî din tu behsa xwendina xwe dikî. Helbetê dibe piçekî ji te re zehmetî. Lê zehmetiyê wekî din bi te re derbas dibin bêtir çi ne diyar? Yanî zehmetiyê ji alî xwendinê û sazê Ji aliyê xwendinê û sazê de be jî û aliyê stranê te de be. Mamoste wela zehmetî yanî ana min got gelekî xwendin divê tu ser birekisîne û wekî diş yanî derfet tune ye yanî em ez gelkî ana ez nima li sazê jî dixim wilo hinekî tenê carê xwe deribînim. Belê. Diyar lê ana te çi ji me re amade kirî? Te çi stran ji me re amade kirî em ê careke din diyarî temaşevanê xwe yê hêja û delal bikin. Strana Zirav Zerokê. Zirav zerokê hêlîna dilê min Sebira dilê min canê cana min Zirav zerokê hêlîna dilê min Canê cana min sebira dilê min Canê cana min sebira dilê min Zirav zerokê hêlîna dilê min Canê cana min sebira dilê min Zirav zerokê hêlîna dilê min Canê cana min sebira dilê min Canê cana min sebira dilê min. Şûşa dilşkestî axa te bernadim Sebira min bê te nayê canê cana min Şûşa dilşkestî axa te bernadim Sebira min bê te nayê canê cana min Sebira min bê te nayê canê cana min Zirav serokê hêlîna dilê min Canê cana min sebira dilê min Zirav serokê hêlîna dilê min Canê cana min sebira dilê min Canê cana min sebira dilê min Sebra min bê te nayê canê cana min. Saet xweş her bijî ji te re diyarê hêja û delal gelek spas careke din ji bona te û ji bona koma muzîkê birayê me Mihemed Xelo birayê me Ferîd birayê me Mihemed Nûr kamîrevan Baran û li ser kontrol Cemîl Emer lê ana stranek ji ba te em ê diyarî hemû temaşevana bikin û em ê diyarî koma muzîkê bi taybet bikin. Strana du bajaran bû ez diyarî te dikim, diyarî we dikim û diyarî te jî dikim. Gelek spas ji bona te Kerem bik. Em jî diyarî hemû temaşevan û bînera dikin. Kerem bik. Bajara min bû bê dest bê welatim Dil ji kestî mayî bê te yara xwaxim Wek xim xim avê hisretam nebarînim Ax ji derdê te ez dil perîşanim Tu bajara min bû bê te ez bê welatim Dil ji kestî mayî bê te yara xwaxim Wek xim xim avê hisretam nebarînim Ax ji derdê te ez dil perîşanim Bêrîn bêrîn darim sibe nabe her şev de Dilê min dabû êş dibêjim wekî dengbêj Kî min dibîne dibêjê bûyî derwêş Ax ji derdê te ez dil perîşanim. Xwezî tu bihata bi mêra dilêm şava Serêm ser çoga te por spî kalek bama Tu bi baxa min ez ji te re welat bama Ax ji derdê te ez dil perîşan im Xwezî tu bihata bi mêra dilêm şava Serêm ser çoga te por spî kalek bama Tu bi baxa min ez ji te re welat bama Ax ji derdê te ez dil perîşan im. Gelek spas Diyar, saeta te pir xweş bê, ser vê strana xweş. Diyar xewna te çi ye di jiyana te de? Him tu dixwînî jî û him jî tu disirê jî û tu li amûra dixê. Lê xewna te çi ye di jiyana te de? Hilmê te çi ye? Mamoste hilmê min destpêkê di hunerê de ku ez mezin bibim yanî yanî mero meşhûr bibe ji heme alî ji aliyê yanî hunerê de û ez bi hêvî me ez di xwendina xwe jî bi ser bikevim. Di xwendina te de tu dixwazî tu bibî çi? Dixwazim bibim yanî weke textorkî. Tu bibî pijîşk, doktor, ji bo di xidmeta gelê devera xwe bikê. Tu yê serkeftî bi diyar ji ber tu mirovekî çawa yî, tu mirovekî tumûhek li ba te heyî û hem jî ew hêvî li cem te heyî û ew îrada hanê jî li ba te heyî. Ez bi hêvî min ku herdem jî tu wilo serkeftî bi di jiyana xwe de. Lê gotina te yî dawî ji malbata te çi yê, ji hezkiriyê te çi yê, ji çi kesê ku li me temaşe dike, ku li me guhdar dike? Destpêkê spas ji bo we ku ev derfet da me em hazir bûn, spas ji bo koma muzîkê, ji bo ê kamîra û spas ji bo malbatê jî ku hegir piştgirtiya em girtin min giyandim vê astê û spas ji bo. Diyar em jî spasiya te dikin ku tu îro mêvanê xeleka me bû, him jî bernama me bernama Xemla Hunerê lê îro te Stûdya me jî xemiland, carek din em dibêjin serkeftin serkeftina te yî diyarê hêja û delal. Ji bajarê Qamişloka Evînê silav ji bona gelê me yî bajarê Qamişlo jî. Em ê wilo jî xatirê xwe ji guhdar û temaşevana bixwazin. Temaşevanê me yî hêja û delal hûn mînin di nava xêr û xweşiyê de dem baş û hemyar e. Çi bayê hêne kapo. Jê bêhna nazik apo Can da xweşik apo Hestê te lêk apo Çê bayê hênik apo Jê bêhna nazik apo Can da xweşik apo Hestê te lêk apo. Çi bilindin ev çiya Hefsana pezkofêya Çi dîlan digeriya Dildarên dehl û giya Çi bilindin ev çiya Hefsana pezkofêya Çi dîlan ligeriyan Dildarên dehl û giya Çi bayê hênik apo Jê bêhna nazik apo Can da xweşik apo Hestê te lêk.